والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Gelî musulmana em ketine dehkê meha Heccaca îro siyeyê meha Zilhicce ye. Înşallahu Teala îna ku werê Eyda Qurbanê Eyda Heciya ye. Ev her deh rojê ku em tê de ne li cem Xwedê Teala ev her deh roj zehf qîmetlî ne. Xwedê Teala Ezze we Cel di van her deh roja sûn dixwe di Qur'ana Kerîm de. Dibêje Xwedê Teala Ezze we Cel, Wel-fecri we leyalin eşr. Xwedê Teala Ezze we Cel sûn dixwe. Bi wextê limêja sibehê, wextê limêja sibehê, wextê fecrê li cem Xwedê Teala zehf qîmetlî ye. Wel fecrî we leyalin eşr dibêjê û her deh rojê beriya. Eyda Haciya. Ev her deh roj ji wan re tê gotin dehkê Hecaca di nava me de meşhûr bûye. Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam, Ma min eyyamin ahabba ila Allahi en ya'bud en yu'bad fiha min eşri Zilhicce. Dibêje Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam dibê Xwedê Teala azze we cel zehf kêfxweş dibê. Bi taeta van her deh roje, îro roja siyayê meha Zîlhicce ye. Her rojekî di van roja ku mero taetê tê de bike Xwedê Teala bi salekî rojî ji mero qebûl dike, Ve qiyame kulli leyletin minha qiyame leyletil qedr. Û her ku mirov nimêja xwe nî eşa sibehê bi cemaet bikî, Xwedê Teala bi mirov şeva Leyletul Qedrê qebûl bike. Dibêje, Enne Mûsa aleyhisselam qal. Hezretî Mûsa aleyhisselam gote Rebbil Alemîn azze we cel. Got ya Rabbî Da'awtu felem tucib da'wetî. Nebî Mûsa aleyhisselam got ya Rabbî ez dua dikim tu dua min qebûl nakî. Tu cewabê nadê dua min. Feallimnî şey'e. Ed'ûke bihî. Ya Rabbî min biellimîne tiştekî ku ez bêjim tu dua min qebûl bikî. Tu dua min qebûl bikî. Feewha Allahu Teala îleyh. Rabbil Alemîn Azze we Cel Wehy şanda ji Nebî Mûsa aleyhisselam re, Ya Mûsa îzâ dexele eyyâmul eşr min zilhicce qul lâ îlâhe îllallah aqdî hacetek. Wextê ku her deh rojê, her neh rojê beriya Eyda Qurbanê hat, pê lâ îlâhe îllallah ez ê dua te qebûl bikim. Qale Musa aleyhi selam got ya Rabbî kullu îbadek yeqûluha. Got ya Rabbî temamê ebdê te vê dibêjin, dibê la îlahe îllallah. Qale ya Musa Men qale la îlahe îllallah fî hâzihi el-eyyâm merrete لو وضعت السماوات السبع والأرضون السبع في كافة الميزان ئەو کەسێ گوت ڤان ڕۆژا د بێ لا اله الا اللە خودێ تعالی عز وجل چ دوعا وی هەبێ خودێ تعالی وێ قەبوول بکێ نێشا وی هەبێ ئەن ئێشا مەزن ئەن دەردێ مەزن ئەن بەلاء مەزن گەلی جەماعەتێ غەفلەتا ژ خودێ تعالی عز وجل تارک سەلاتی ئەن نخوەشییا مەزن گۆ د قەلب دە ئینشا دبێ ئینسان گۆ ژ خودێ تعالی دوور بێ لمێژ نەکێ مەرۆ دوعا بکێ د ڤان هەر دەه رۆژا د یا ربی ت م و زوریەتا م حەتا رۆژا قیامەتێ تارک سەلات نەکێ. یا ربی ت م و زوریەتا م حفز و موحافەزە بکی ب دەست و زمانێ مە ئەزیەت و تەعدە نەکی ئینسانا و حەیوانا یا ربی ت ب حەقێ لا الە الا اللە کێ گۆتە گۆتە نەبی موسی علیە السلام یا موسی چ ئینسانێ گۆ داخوازیکی وی هەبێ گۆ مەهیز ب هەر دەه رۆژێ گۆم تێدە ئیرۆ رۆژا سیاج مەها ذی الحجە گۆ بێژێ لا الە الا اللە و دوعا بکێ زێ دوعا وی قەبوول بکم یا ربی ت ب حەقێ لا الە الا اللە کێ و ڤان هەر دەه رۆژێ بقیمەتلی گۆت قورئانێ تە بوان سوون خواریێ واللیل والفجر ولیال عشر. تمە بێ شەڕەف بێ ئیعتیبار نەکێ یاڕەب ڕۆژان بێنە حزوراتە یاڕەبی حقوقی عیبادە دستوێ مەدەتن نەبێ یاڕەب ئیجا گەلی جەماعەتێ ئەم نخوەشیا مەزن گۆ زاروا مەرۆل مێش نەکێ هیدایەت بخوەدێ تەعالایێ. ئەما تەبلیغ عایدێ مە یە، گۆتن عایدێ مە یە. خودێ تەعالا 124000 پەیخەمبەر شاندن، تەبلیغ دکرن، ئەما هیدایەت بە خودێ تەعالا بوو. کوڕێ ئەبو جەهل مەملەکەتێ جەهالەت، نەیارێ ڕەسوولێ ئەکرەم عەلەیه الصلوة والسلام. رسول اکرم زەحف تەبلیغ ژێرە کرد ئەما خودێ تعالی قەلبێ وی شیار نەکرد ئەما رب العالمین عز وجل ژ وی باڤێ گۆ ناڤی وی ئەبو جاهل باڤێ جەهالەتێ مشرک نەیارێ حەزرەتی محمد نەیارێ دینی ئیسلامێ خودێ تعالی کوڕێ وی عکریمە و بوو کاوی هەردو ئیمان ئانی یانی هیدایەت بە خودێ تەعالایێ ژ ئەبو جەهل عکریمە چێ بوو رضی اللە تعالی عن صحابیێ جلیل و ئەبو جەهل ژی ون زانن بۆ نەیارێ ئیسلام و نەیارێ قورئانێ بوو هیدایەت بە خودێ تەعالایێ ئەما تەبلیغ عایدێ مەیێ گۆم هەردوو شیار بکم. باڤ وێژ زاروا خوەرە بێژێ. وێژ پیرەکا خوەر بێژێ، بووکا خوەرە، کەچا خوەرە بێژێ. وێ بێ دینێ مە، قورئانا مە، پەیخەمبەرێ مە گۆتیە گەرەک سەرێ وە نە تازی بێ، گەرەک هûn bi terbiye bin ji keçê xwe re bêjê. Ji kurê xwe re bêjê dînê îslamê Xwedê Teala di Quranê de emrê limêjê kiriye, limêja xwe bikin. Heram nenerin, heram nexwin, heram nemeşin, ziyanê xelkê mekin, te'dê li xelkê nekin, wê bav teblîxê bike. Ema hîdayet bi Xwedê Teala ye. Ti bav ji Nebî Nûh aleyhîsselam jî hatîtir tune bû. Nebî Nûh aleyhisselam Ulul Azam, Peyxemberê mezin, Resûl, 950 salî peyxembertî kiriye aleyhisselatu wesselam. Ama ji wî peyxemberê mezin, ji wî Ulul Azamê mezin kurê wî kafir bû, pîreka wî kafir bû. Yanî teblîg di destê me teblîg e. Wextê mela banî kevê weazê bikê wê weaza li gundî ya bikê. Ema gundî gerek biya weazê bikin fêde ji wan re ye. Wextê zarwa mero nimêjker bê, pîreka mero nimêjker bê, îffeta wê hebê, tesettura wê hebê. Teblîg li me dikeve, hîdayet bi Rebbil Alemîn e. Îca Nebî Mûsa aleyhîsselam got, Ya Rebbî ez dixwazim dua bikim, dua min tu qebûl nakî? Got, Ya Mûsa wextê ku her deh rojê beriya Eyda Qurbanê bê û tu dua bikî, tu bê La îlahe îllallah, Ez ê dua te qebûl bikim. Îca em tev muhtacê dua nin. Em tev muhtac in ku Xwedê Teala Azze we Cel daxwaziyê me bi cî bînê. Îca gelî cemaetê em ê tev ji hev re dua bikin. Em ê ji zarokê xwe re dua bikin. Em ê ji ummeta Muhammed re dua bikin. Aleyhisselatu wesselam. Da ku Xwedê Teala vê ummetê li dînê wê û diyaneta wê vegerîne. Nebî Mûsa got, Ya Rebbî her kes vê kelîma tewhîdê dibêje. Her kes dibê La îlahe îllallah. Got, Ya Mûsa, men qale la îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh. Ew kesê ku bê La îlahe îllallah fî hâzihil eyyâm merrete. Ku carkê bêjê bê La îlahe îllallah lew wede'atis-semawâtus seb'u wal-ardûnus seb'. Eger heft tebeqê erdê, heft tebeqê esmana têxin aliyê tereziyê, kelîma La îlahe îllallah têxin aliyê tereziyê, sibe li qiyametê wê kelîma La îlahe îllallah ji temamî girantir bû.